Hêvîdar dema te xweş be. Ev zahîra han yan jî ev ev herî dawî ev mijara han derketiye pêş li nava xelkê bajarê Kobanê. Çima bi vî rengî derketiye? Kiriya xaniyan li nava bajar bi çi qasî ye? Xelk bi taybetî gilî û gazinê wan ji bo çi mijarê ye? Kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be û hemû kesê ku li me temaşe dikin ev zêdetirî demeke dirêj e ku pirsgirêka bihabûna kiriya xaniyan tê dîtin û derketiye rojevê taybet li bajarê Kobanê. Ji xwe em dikarin bînin ziman ku Bîtirî hin malên baş jî hene û hin jî yên normal hene. Yên normal wekû hewşekî normal bîtirî 600 500 dolar tê dîtin û zehmetiyên gelekî mezin tên jiyankirin. Ji xwe yên baş jî em dikarin bêjin zêdetirî 1500 dolarî ya hedê herî dawî 1500 dolarî jî li Kobanê mal tên kirîkirin û her wiha Rewşa aborî jî ewqasî ne baş e, li gorî pêdiviyên ku xelk jiyana xwe pêdiviyên xwe pêk tîne. Pir kes ne hene neçar dimînin malên kirî bigirin ji bo ku kar û xebatê bikin û jiyana xwe pê dewam bikin. Lê ev pirsgirêk zêde derketiye rojevê van demên dawî de. Ji bona wê jî xelk gazincan dike û nerazîbûna xwe jî nîşan dide. Ji bona ku me xwest em vê mijarê bikin rojev ji ber ku rastî jî Dema tu li her cihekî rûdinî ev mijar qal tê kirin. Ji bona wê jî em dixwazin rêveberiyê esnafan yên TEV-DEM'ê Bozan Dalî bi me re ye. Ji bona ku em sedemê wê zanibin û berferehiya vê mijarê û riya çareseriyê ji bo xelkê ragihînin em ê ji we re bi rêveberiya Mekteba Esnafan ya TEV-DEM'ê Kerem Kevîderê Mamoste Bozan Dalî tu bi xêr hatî destpêkê. Sedemê vê çi ye? Va bihabûna ji kur derketiye? Di sêrî de ez xêratina we dikim ji bo me ku we va proja pêşkêş kir. Ew sedem hinekî bi rastî yanî demê merov lê dinêre bi giranî yanî ew dibe yanî Mero ji mêjî derdikeve, sedembûna ji nûş tiştekî ji nûşka va. Va jî te ji sedemek yek emîn di rewşê dinyayê de, alemê rewşê sî ew dizîvirê di netîceyakî raasmalî milet rolî xwe bîttirî xwe dilîzê rasmaliyet. Ji vê gore jî her kes ji bo rasmaliyetê di rivê rasmalê yanî di rasmalê de jî hindirî sîstemê rasmalê de jî ew tine yanî rehm, şefeqe ew tine tim qazinckirina madî pêre tu dikanibî rojana, salana çiqasî qazinc bikî. Ew sedema yekemîn vaya ye. Ê duhemîn jî hinekî di navbera bajar de koçber û. Belê, ez pirsekê bikim. Niha we quralek daxistibû, biryarek daxistibû ku hûn ê gorî pereyên kirî wê gorî malê bin. Hin mal ne hene xerab in, perê wê jî pir zêde ne. Ev çima? Me biryar derxist û me bi gihîştî li ser mekatiban jî îlan kir. Hedef û armanc tu dinêrî însanek tê belengaz maye, perîşan e. Bi gotina derva de, bi gotina me dike, bi ya me dike dibê temam heval bînê hûn dixwazin. Di nav berê hev de jî te dinêrî di paş me re jî ew gotinekî wî ye. Ne me got îhtîkariya di navberê bajêr de çêbûye, va îhtîkara jî hêvê me ji gelê Kobanê bi taybet Kobaniya Qehreman Kobaniya fêdekar, Kobaniya ku bû sembola azadiya Rojava gihîştî li dinyayê tevayî deng da, bîtirî xwe îhtîkarî di nav de tune bê, em hêvî ji gelê Kobanî dikin îhtîkarî tune bê û her tişt Mebde mezheb nekê ew pere. Yanî hinekî li rewşê şehîdê xwe vegerê, li rewş û nav û dengê Kobanê vegerê. Ji ber Kobanî tu bixwazî nexwazî di bû sembola azadiya Rojava bi tevayî alemê deng da. Ji vê gore jî em her tişt nekin madiyetê, her tiştî Em ji bo rasmaliyetê gava navêjin. Em nabêjin her kesek jî malan belaş bide. Li guh her tişt li gorî sinfî wê mala şebab şebab e, malê normal normal e. Em hêviya me ji Kobanê heye vê kara bibe. Em dikarin bêjin meselen yê ku bi serê xwe difiroşin yekser kirîn û firotan yan kirî dide û hinek jî bi riya eqaratan gelo vana serlêdana we dikin lê yekser wanî bi xwe em bêjin kirî didine. Piştî vê me tensîqek çêkir, yanî demekê berê me tensîq ji bo vê mijarê bi taybet, yanî ji bo ku em parastina bajêr tevayî em û hêza parastina gel, hêza parastina me astayîş, me civînek çêkir, me bi hev re tensîqek çêkir, me dîmen bendê wê danîn ku em bi çi rewşê, bi çi rengî em heta kanibin qedayê li ser vê Projeyê dibê hin kes ne hene bî eqaran û bî mekteban û bî me kirîn û firotan û kirî di navbera wan de bê. Vaya jî xeteriyakê didê ser bajêr merî nizanê çi kes e, çi ins çi ye, ji kurd hatiye, hedef û armanca wî çi ye. Me civîn çêkir ji bo vê jî em hinekî kê me proje demê pêş de jî em em kê derkevin tensîqek bi tevayî mekatiban re bikin ku ji ber her kesekîn Ji bi serê xwe kirîn firotan û teve kirîbûnê malan ew ya ku bi bê me bê mora asayîşê lê tinebe, bê mora meclisa mekatibê îqarî lê tinebe, meclisê me tinebe, ew ya wê zaten cezayê xwe bixwe ew di ayriyê di aliyê qanûnî de ye. Belê spas dikin. Herî dawî dixwazim bipirsim piştî ku ev lihevkirin tensîqa di navberî we û hêza gel û hêza asayîşê çêbê gelo em dikarin bêjin wê hinekî rewşa kiriyan baştir bibe? Rewşa kiriyan ez li civakê dinêre yanî civak bi rastî ku li xwe vegerê civak li binûdê em derxin pê muqeyed bê. Li wijdan û merhemetê xwe vegerê, li rewşa bajarê xwe vegerê, li rewşa ez tenê tiştekî ji civakê re bibêjim, ew roja hane ku koçberiya ku berê xwe dana bakur û kolana û her tişt li bû şûna xwe hiştin, eceb wê çaxê zanibûn wê vegerin an venegerin. Dema ku tang û top li ser Kobanê dihatin qehreman û lehengê me bi gog dilop dilopê xwînê xwe li cadeyên Kobanê li devî şarayê Kobanê li devî deriyên Kobanê li devî dikanên Kobanê rijandin ev erd wê rojê bin tim bînin balê xwe yanî hinekî li xwe vegerin vê îstixlalê vê îhtîkarê ji nav xwe rakin û qedr û qîmetekê giranê bi Kobanê din û bi şehîd û qehremanê xwe din. Ez dibê min yeqîn dikim hinekî em ê aramî wê çêbibe, her tişt di bin kontrolê hêzê asteyîşê re derbas bê, kî ket bajêr kî derneket û ez hêvî jî dikim ez bêm wê ew jî em ê hinekî bîtirî xwe jî li ser bisekinne wê ew jî hinekî wê erzan bibe yanî. Gelek spas ji bona te, keda te sax bê. Belê a rast ji xwe wekû ku we bi xwe ji devê rêveberiya esnafan guhdar kir yê bajarê Kobanê de tev demê ji xwe wê riya çareseriyê piştî vê zehmetiyê piştî vê aloziyê wê çêbê piştî lihevkirina wan navbera wan û asayîşê her wiha hêza gel wê hejmarê xaniyan Bi hêvî ne ku baş be û ji wê zêdetir jî ji ber ku niha rastî jî pirsgirêkekî pir mezin derketiye pêş ji bona vê jî hêviya wan ji bo gel ku wê di demekî nêz de riya çareseriyê bê dîtin. Hêvîdar beriya ku ez xatirê xwe ji te bixwazim te destpêka tevlîbûna xwe qala 1500 dolarî kir ev salane yê çawa kiriya xaniya yanî ez dixwazim ji te nas bikim piraniya kiriya xaniyan li Kobanê mehane çiqasî didin? Belê Aras ji xwe me bi bîr anî jî destpêke û niha jî ez dibêjim yanî yê ne ewqasî baş ne wekû em bêjin vîllakê yan jî mezreeyekê yên hinekî baş dikarî bêjî nêzî 1500 dolar e yanî ev jî pirsgirêkeke pir mezin e erê ji bo salê ye yanî bibûrînin ji bona wê jî em Hêvîdar 1500 dolar çiqas her çiqasî 1500 dolarî didin? Ji bona salekê 1500 dolar û em dikarin bêjin hinek ji wan jî hene yanî Belê kerem bike em te guhdar dikin. Belê. Belê yanî yê hane ku ew qasî hewşê neba jî em bêjin di salê de nêzî derdorî 500 600 dolar e jî û yê 1500 dolar hê yê 1000 dolar jî hê ji bona salekê yani. Belê. Ev heye li bajarê Kobanê weke min ji te fêm kir heme kesên ku dikevin xaniya li ser salekê didin. Niha ev tiştaya li bajarê Qamişlo kêm heye. Lê kêm zêde ev yekaya baş e ji bona kê dikarîbin êdî serê rewa rehet bi ser salekê di wî xanî de bimînin. Gelekî spas nûçegana me Hêvîdar Heranî tu bawayekî zindî li bajarê Kobanê tevlî bernameya îroj bû û spas ji bona kê van agahiya.